Were dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê wek her pêncşem. Îro ji em ê roniyê bavêjin li ser berhema nû ya hunermendê Kurd yê ji Qamişlo Rêwî Temo stranek bi navê Naz û Delal derxistiye ta ku em bêhtir nas bikin wê hunermend Rêwî bi riya telîfonê tevlî bernameya me bibe lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek jê strana wî guhdar û temaşe bikin. Naz û delala min î, xewn û xeyala min î. Naz û delala min î, dost û hevala min î, xewn û xeyala min î, îmêşê dehla min î. Çavreşê sebra dila merhema derd û kula sosina baxê gula nêrgiz û lala min î. Badeya roj û şeva di nîva lêv û deva meya me kurda teva cam û peyala min î. Kewa li ser kaniyê berxa li ber wê miyê kofiya lat û çiyê kara xezala min î. Belê niha jî hunermend Rêwî Temo bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Sibeha te xweş be mamoste Rêwî. Roj baş, sibeha bi xêr û gul û rîhan bê mamoste Şef. Silav û rêzê min ji bo. Gelek spas ji bo te û pîroz be. Strana te yî nû naz û delala min î. Wey tu sax bî qurban ez vê stranê li we jî pîroz dikim tevayiya Kurdistanê bi giştî bi taybet Rojavayê Kurdistanê Qamişloka hêja. Belê baş e mamoste Rêwî em nas bikin ji kengî tu dirame tu vê stranê derxîni naz û delala min î û helbesta wê jî pir balkêş e. Xweş. Belê mamoste şev ji xwe strana naz û delal ev demeke dirêj e rastî em kar û xebat dikin li ser. Ji xwe ji gotin û awazên helbestvanê hêja nemir Seydayê Tîrêj in. Belê. Her wiha mîks û mastering aranciya muzîkê bi giştî ba kekê xwe yî Mîlad Omerî me çêkiribû. Belê. Û derhindiriya klîpê bi giştî dîmenê wêna derhinda mîdî li ser kar kiriye. Pir baş e. Em behsa klîpê bikin mamoste Rêwî pir balkêş e. Dîmenên wê armanjek te ji klîpê heye li rex ku helbesta Seydayê Nemir Tîrêj ji wan helbestên pir pir xweş in û balkêş in. Te çima vê helbestê bijart û te çima xwest klîp bi vê şêweya xweş derkeve? Ramana te bû ku ev klîp bi vê şêweyê derkeve? Helbet, helbet. Ji xwe jî mamoste Şev ev naz û delal straneke netewî ye. Em karin bêjin bê li ser Kurdistanê. Me biryara xwe jî da dema ku me xiste vîdeo klîp yanî gelek proje li pêşiya me bûn. Ez vê projê helbet ez li Almanya bigirim wek dîmen yan jî em bi rengekî wê ne em belav bikin. Êdî em biryara talî sekinîn. Min got ya baş ez herime Başûrê Kurdistanê. Rastî min dixwest ez xwe ya bime Rojava jî lê mixabin dem çênebû ji ber ku dema min gelekî kin bû. Yanî ev karê ku dîmenê vîdeo klîpê ku îro hûn dibînin hûn di navbera sê roja de me li Başûrê Kurdistanê li Hewlêra Gelek bajar tê diyarên û cihên keleporî pir xweş in rastî. Rast e. Yek ji wana ji xwe te dît em karin bêjin em Xwes me xistiye nava vîdî dam çûna bêxal me location li wir birina. Yanî naveroka vê projeyê vê vîdeo klîpê weke dê bi giştî li ser Kurdistanê bû. Yanî dema ku yek li helbestê jî divegerê ew Kurdistan û bajarên Kurdistanê bi giştî bi rengê keçekê hatiye weke bê nivîsandin. Pir baş e. Armanca te jê hinek wilo em bêjin bêhna kurdewarî jî were li rex ku helbest jî li ser Kurdistanê hatiye nivîsîn. Mamoste Rêwî niha bi vê berhemê jimara berhemên te ji bo arşîvkirinê dibin çend stran wekî stran jî wekî klîp? Nêzîkî deh. projeya heta niha min hazir kirî. Tev veya dibide. Yanî her a ji ber te dît her stranekê ku ez çêdikim rastî wilo planê me de ye em single çêdikin. Yanî te dît gelek cara ji min re hatiye gotin ka em em albomekê çêkin. Ji ber ku ez bi xwe dijî albomê ne. Ew dem nema dema ku em albomekê çêkin ji heşt traka û yanî ji nava heşt traka tu bikê û nekê jî pere ne baş lê dikevin yanî îro karekî bikin divê pere jî lê bikevin vê ca ji nav heşt traka em ê bêjin di albomekê de bin belkî stranek di dol gorî guhê milet bin ê dî jî mixabin ew stran ditefin yanî di naverokê de a di pêşerojê de ew ew stran êdî nema kes lê guhdar dike. Mafê xwe wê nestînin ew hemû stran dema ku albomek derkeve. Stranek bêhtir wê karibe mafê xwe ji belavbûnê û guhdarkirinê û him jî hunermend wê zanibe çiqasî ev stran serkeftî ye. Helbet, helbet ji ber weke min anî ser ziman îro em heşt stran em ê bê çêkin yan jî bêhtir kêmtir lê ew stran dema ku yek single kar dike li ser tu bêhtir tu qeweta xwe yanî wek dibê qeweta xwe yê hunerî wek dibê bi mesela aborî ve jî îro girêdayî ye mamoste Şev. Ji ber ne her hunermend karê meselen wê bê albomek va çêkir îro wê bê li ser rewşa Ewropa ez diaxivim. Yanî albom îro bi giştî gelek teklîfa wê na jî heye. Vêca ser vê yekê jî em herdem straneke single em dihilbijêrin û ew stran jî xweş e dema ku gotinê û awazê wê na baş li ser bisekinê. Yan jî wek sînaryo wek vîdeo klîp dema ku yek li ser bisekinê ez bawer im karekî baş piştî derdikeve. Pir baş rastî û xalek heye berhemên te bi giştî mamoste Rêwî mesele ne tenê ku mero giringî bide helbestê yan giringî bide awazê her wiha jê tu giringî dide klîpa xwe jî berhemên te din jî her berhemekî armanjek te ji klîpê heye ku ew û gotin û awaz wilo lihevhatî bin. 100% ev ne herdem ez bi rastî ez ne wek rêwî temo ez neçê yanî li xwe jî dikim ez tevayiya giştî hunermendê kurd ez herdem dibêjim yanî gelek dost û hevalê me hunermend e me dibê yanî dema ku yek karê hunerî bike wek rasekî yanî îro lê dimeyzênê bi giştî em ê bê awaz helbest vîdeo klîp dema ku weke dibê ciwan bin Êdî milet jî bêhtir te temaşe dike, bêhtir weke dibê bi te ve tê girêdan, wek wek dibê kesê ku li te guhdar dikin. Baş e. Niha di dema ji bo dema bê çi mijarên nû henin tu dixwazî di berhemên xwe yî bê çê bike di stranên xwe de? Ti mijar henin tu dixwazî li ser wan çêk? Belê niha ji xwe me me di karê dî jî mihazir kirina lê piçekî weke dibê ew ê dom bin lê em li ser kar dikin niha ji xwe yek jê ji gotinê birayê min Serwer Temwena ew evîniyê bêtir. Nerê em li ser wê na kar dikin û straneke dî ye ew jî netewî ye. Em li ser her duka kar dikin ew jî weke dibê di dema werê de ez bawer im ew jî jê belav bibe. Baş e bi xwişka te dagirtî di berhem henin yek evînî û yek helbet. Neteweyî baş e di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje xalek min nepirsî kerem bike. Ji xwe kesê ku li me guhdar dikirin niha ez çavê wan maç dikim. Hêviya min ku herdem tundurist bimînin, rewşa wan a baş bê û rewşa welat bi giştî em karin bê her çar parçeyên Kurdistanê silavê xwe ji wan re rê dikim. Taybet careke dî Rojavayê Kurdistanê Qamişloka hêja ku ez lê dayik bûme me gelekî bêriya wan kiriya. Her wiha spasiya we dikim mamoste Şev. Rastî jî herdem wek bûyer û ronahiya xwe tavêjine ser çand û hunerê bi giştî. Ev jî tiştekî baş û balkêş e em dibînin cihê şanaziyê ji bo me. Û kesê ku kontrol dikirin jî silav û rêzê min ji bo we. Gelek spas. Her şad bin. Gelek spas ji bo te hunermendê Kurd yê hêja Rêwî Temo tu biriya telîfonê tevlî bernameya me bûbû. Gelek spas ji bo te û cardî berhema te yî nû pîroz be. Naz û delala min î Xewn û xeyala min î. Naz û delala minî dost û hevala minî xewn û xeyala minî îmêşê dehla minî çavreşê sebra dila merhema derd û kula sosina baxê gula nêrgiz û lala minî Padeya roj û şeva dinî va lêv û deva meya me kurda teva cam û peyala minî Kewa li ser kaniyê berxa li ber wê miyê kofiyala tu çiyê kara xezala minî. Ser taca xandim dima şoreşgera Dêrsima Leyla keça Qasima çar û mecala minî Vêga ji nişkê ve hat roj bû li dinê hilat Şewqa xwe da ser welat mûm û şemala minî Naz û delala minî dost û hevala minî Xewn û xeyala minî îmêşê dehla minî Naz û delala minî dost û hevala minî Xewn û xeyala minî îmêşê dehla minî. Serbaz û pêşmergeya her dem omîda me ya Tîrêj bi dînê de ya beyreq û ala minî Serbaz û pêşmergeya her dem omîda me ya Tîrêj bi dînê te ya beyreq û ala minî Naz û delala minî dost û hevala minî Xewn û xeyala minî îmêşê dehla minî Naz û delala minî dost û hevala minî Xewn û xeyala minî îmêşê dehla minî Naz û delala minî dost û hevala minî Xewn û xeyala minî îmêşê dehla minî Çavreşê sebra dila merhema derd û kula Sosina baxê gula nêrgiz û lala minî.